Li Bakurê Helebê hêzên Sûriya Demokratîk şerê du aliyan di yek demê de dikin. Şerê ketîbeyên Mertala Feratê bi piştgiriya Tirkiyê, her wiha şerê rêxistina Daişê ya terorîst jî lê li hember her du aliyan jî û li gorî gotina jêderên leşgerî hêzên Sûriya Demokratîk bi ser dikevin. Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk diriya daxuyaniyeke fermî re ragihande gosî û di çekdarên rêxistina Daişê Du heyama 24 demjimerên borî de li navçeyên Şehbayên li Bakurê Helebê hatine kuştine. Daxuyaniyê da zanîn goçekdarên Daişê êriş birin ser sê xalên Hêzên Sûriya Demokratîk li bendava Şehbayê û gundên Wehşiyê û Tilmadîqê ji hêla xwe ve şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk bersivdan û di encamê de 32 çekdarên terorîst hatin kuştin, bêhtira wan jî ketîbeya Dabiq ya taybetin û termê 9 çekdaran jî ketine destên şervanên Sûriya Demokratîk. Ji biligo beşeke mezin jî ji çek û rextên rêxistina terorîst ketiye destên şervanên Kurd û Erebe de. Daxuyaniya Hêzên Sûriya Demokratîk ew yek jî anî ziman gode heyama wan êrişên Daişê de topxaneya Artêşa Tirk jî navçeyên Hêzên Sûriya Demokratîk topbaran dikir. Ew yek piştî têkçûna ketîbeyên Mertala Ferat de anîyên şer de. Di heman demê de fermandariya yekînên parastina gel di daxuyaniyeke fermî de ragihand gudeheyama cotmeha borî de bargehên wan rastî 17 êrişên Artêşa Tirk û 22 êrişên Daişê û 12 êrişên ketîbeyên rikberiyê hatine. Ji hêla xwe ve şervanên yekînên parastina gel YPG hejmarek ji êrişkaran kuştin û hin erebeyên wan ên leşgerî jî rixwandin. Daxuyaniyê domand goduwan êrişan de 12 şervanên yekînên parastina gel YPG jiyana xwe ji dest dan.